jiyaneke azad û wekhev. Ji bo paşerojeke birûmet. Ji Ocalan re azadî. Armanca me li welatekî azad pêwazîkirina Ocalan e. Ji Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja em bi bernameyekî nû a Jin Aktuel bi we re ne. Belê îro nehê Sibatê 2024 em ê îro jî di vê bernama xwe de berê xwe bidin gelek rojev û mijarên ku jinan eleqeder dike. Belê em ê îro behsa Meşa Mezin a Azadiyê bikin ku dem Partiyê yekê Sibatê da destpêkirin û di heman demê de wê sibe li Zanîngeha Uppsala ya li Swêdê konferansekî girîng bê lidarxistin. Li kampa Holê operasyonekê taybet li dijî şaneyên veşartiyên DAIŞ'ê hate meşandin. Serçeteyên DAIŞ'ê û şaneyên veşartiyên DAIŞ'î hatin girtin. Gelek çek û cebilxane jî ketin destê hêzên xweparastinê. Belê em ê di vê bernameyê de jî behsa xebatên Şahmeranê bikin. Jinên zane dest dane hev û bi dermanên xwezayî hewl didin Ji jinan re bibin alîkar, birînên wan bipêçin. Wê hevseroka Mebyader a Wanê Xanim Kaya, nivîskar û organîzatora rêvebirina konferansa li Zanîngeha Uppsala Aynur Leyla Aras, berpirsa Kampa Holê Cîhan Henan û berdevka Navenda Şahmeran a li herêma Efrîn Şehba Gunay Brahîm bibin mêvanên me. Parastina azadiya Rêberê Gelê Kurd, parastina rûmeta mirovahiyê ye. Azadî bo Serok Apo, aştî û azadî bo mîlletî Kurd û Rojhilatî Naverast dênêt. Nîşana azadiya gelê Kurd Rêber Ocalan îrada me ye. Azadî ji bo Ocalan, Azadî ji bo gelê Kurd. Belê guhdarên hêja em pêşî berê xwe bidin Herêmên Parastina Medyayê. Endama Konseya Fermandariyê yê Jaserê Arjîn Dêrsim tevlî bernameya taybet ya Stêrk TV bû. Li ser şerê taybet û qirêjiyê AKP-MHP nirxandinên girîng kir. Em bi hev re lê guhdar bikin. Ji Kurda re Tunekirin, fermana tunekirinê, bîryara Kurd tunekirinê, roja bîryara Kurd tunekirinê ye aslında. 1925 a 15 Sibatê aslında vî bîryarê didin. Ama nikaribûn Kurda tune bikin. Ji ber ku şexsê Rêber Apo de Kurd ji xweliya xwe, axa xwe cardin xwe nûjen kirin, cardin rabûn derdorê fîkr û ramanê Rêber Apo de kombûnekî dan çêkirin. Şexsê Rêber Apo de çunkî Kurd zindî bûn, xwe nas kirin. Yanî em Rêberê wê digirin û Kurd jî bi şexsê Rêber Rêber de çi Rêbertî de çi dibin cardin tên tunekirin. Roja darvekirina Şêx Seîd û hevalê wî bû. Û zaten serokatî jî wî rojê di rejîma faşîst a Tirkî darizandina serokatî wî rojê de kir yanî. Me çawa Şêx Seîd û hevalê wî sêdar kirin û em karin serokatî jî wî rengî darda bikin yan jî darizînin. Yanî tehdît e aslında. Wan nikarî vî tirsandinê bidê çêkirin yanî. Hele hele şexsê Rêbertî de. Ev tişt zaten tümden pûç bû, ew plan polîtîkayê wan a vala derketin. Şerê taybet ê dewleta Tirk şer kirî serokatiyê partiya me ye yanî. Em jî baş nas dikin, rastiya wan heqîqeta wan baş nas dikin. Ama armanca me çi em dixwazin hîn va mijara de civak hişyar bibe. Çerçeve şerê gelê şoreşgerî de pêwîst e alî civakê de taybet alî jin û civana de Yöntemên polîtîkayên ê şerê taybet daha zêdtir werin zanîn, kûraniya wan werê dîtin. Vî alî de ciwan û jin û bi giştî jî civak bikeve nav tevgera tevgera valaderxistina şerê taybet û hişyarbûnekî gere were çêkirin. Ti ciwan gere mesela yöntemê şerê taybet ji medya wî bigirê, çanda wî bigirê, çapameniya wî bigirê, Jê fayda negirê. Wî nas bikî yanî çi tê gotin ama çi tê pîlankirin, çi tê hesabkirin. Vala derxistina şerê taybet jî şerekî ji ber ku îdeolojîk e, xwe îdeolojîk olarak xort kirin. Pîvanê partîbûyîn û rastiya serokatî de kûrbûyîn vî şerî çi bike û vala derbixe. Belê guhdarên hêja wekî hûn dizanin dem Partiyê li dijî em bêjin ku tecrîta li Îmraliyê û bi boneya 25emî salvegera komploya navnetewî ya li dijî Rêber Apo di bin di çarçowe konsepta qirkirinê de pêk hat. Meş meşên azadiyên mezin dane destpêkirin ji du baskan baskek ji Qersê baskek ji Wanê ketin rê helbet em çalager parlamenter bi hev re bajêr bi bajêr navçe navçe dema ku tê xwestin gund bi gund digerin hem bi çalakiya xwe balê dikişînin ser tecrîtê û di heman demê de Ji bo têkoşînekê demdirêj ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk bên, gel agahdar dikin, civînan li dar dixin. Yek jî çalakvana meşê Hevseroka Mebya Der a Wanê Xanim Kaya bi me re ye. Heval Xanim dem baş, tu bi xêr hatî weşana me. Spas spas dikim dem baş. Gelek spas dikin. Ji niha ve zor spas ji bo ku we dema xwe ji me re veqetand. Helbet çalakiya ku hûn pêk tînin Çalakiyekî hêja ye helbet dengvedana wê gelek zêde ye û heta niha jî hûn di nava çalakiyê de nin. Hinekî em dixwazin bi taybetî ji we bipirsin heval xanim çalakiya we çawa berdewam dike heta em ji neh roj in jî pêk tê. Em bêjin ku li cihê ku hûn çûn hûn çawan tê pêşwazî kirin, nêrînên gel çi nin, daxwazên wan çi nin bi taybetî. Di alî pêşwaziyê de germahiyekî çawa heye di vî alî de we agahî bida me û ji vê şûn de jî wê çalakiya we çawa berdewam bike. Sax bin spas dikim. Ez serî de li zindana yê dikevine greva birçûbûnê li ber xwe didin û dayikên me yên edalet nobetiyê silav dikim bejna xwe li hember wa ditewînim. Di rastî jî wek we gotî ev e roja niha dane bi du baskan ve me meşa azadiyê Daye pêşiya xwe û em dimeşin aliyek li Qersê aliyek jî li Wanê ve. Yanî rastî jî heçê erdê em diçinê germahiya ciwanan, germahiya miletê me pir pir hêja ye û em bi germahiya wan jî pir keyfxweş dibin ji ber ku wextê em dibêjin tecrîta li ser Serokatiyê me ne tecrîta li ser fikr û ramanên wî ne, tecrîta li ser wek em dibêjin fizîkî tecrît li ser e. Ji ber ku serokê kurdan fikr û ramanê xwe bi azadî rastî jî diîne ziman. Ama wextê em li dirênin nav civakê, nav jinan, nav Kurdistanê em. Yanî hevalên me. Belê. Dengê min dê na? Belê belê carna qut dibe lê belê tê dengê we. Belê ji ber ku di vê gavê jî em li Mardînê ne piskirêka şeveke heye ji ber wê yekê dibe biborînin. Yanî wek me gotî bi fikr û ramanên xwe rastî jî serokatiye gelê Kurd azad e belê wextê em dilêrîne nav civakê û Kurdistanê Em fikr û ramanên xwe em azad nînin. Ji ber wê yekê em dibêjin azadiya fizîkiya Rêbertî û azadiya Kurdistanê, azadiya civakê û azadiya jinê dê bi xwe re bîne. Heger evro tecrîdek li ser Rêbertiyê gelê Kurd hebe, ew tecrîd rastî jî li ser jinê heye, Li ser ciwakê heye, li ser axa Kurdistanê heye. Ev tecrîde heya malên me jî mixabin hatiye. Ji ber wê yekê em mecbûr in hemû jî destê xwe bidin destê hevdu, em di serî de serokatiyê xwe azad bikin û civaka me û jin jî ax jî dê azad bibe. Wek we jî gotî heçê erdê em lê diçin rastî jî germahiya miletê me, germahiya dayikên me, germahiya civakê me û daxaziyan wa jî zêdetir li ser serokatiye û li ser axa Kurdistanê û yê hefs û zindana ye. Ji ber wê yekê em pir Keyfxweş dibin di Qoserê, di Niseybînê, Cizîrê, Silopiyê rastî jî berxwedana dayikên me, germa dayikê me germahiyek gelek mezin dide aliyê Tirkî jî, dide axa Kurdistanê jî. Ji ber wê yekê em pir. keyfxweş in. Înşallah em ê bigehin encama xwe jî. Heya pazdehê Sibatê jî em ê berdewam dikin meşa xwe. Dawiya wê, fînala wê em ê li Urfayê gundê serokatiyê me Amarayê bînin. Heya em serokatiyê xwe û axa xwe azad nekin, em di çalekiyên xwe dest naberdin. Belê. Belê zor spas dikim ji bo nirxandinê we eger ku hebe peyamekî we em bigirin heval xanim em wî awayê xatirê xwe bixwazin ji ber ku hûn di çalakiyê de di meşê de em nexwazin zêde dema we jî bigirin. Yanî peyama min eve ye ez cardî di miletê me di xelkê hemû aliyan xelkê bindest Hemû bila milê xwe bidin milê hevdu, destê xwe bidin destê meşa azadiyê. Ji ber ku heya Kurdistan azad nebe tu gel azad nabe, heya serokatî azad nebe tu kes azad nebe. Dem dema rabûnê ye, serkeftin ji we hemya ra cardî silavên xwe yên germ di girtîgeha dişînim, spasiya we hemya dikim. Sax bin. Spas dikim heval xanim, herevî ez jî ji we re serkeftinê dixwazin, quwet bê ji we re. Sax bin. Belê guhdarên hêja xanim Kaya hevseroka me Biyader a Wanê ji Baskê Wanê ê Dem Partiyê bi me re bû. Helbet behsa coş û kelecana gel kir bi boneya meşê. Helbet xebatekî girîng wekî din jî li pêşiya me li Zanîngeha Uppsala wê konferansa kurt were pêkanîn. Li Swêdê bajarê Uppsala di dehê Sibatê de ango sibe bi pêşengî Enstîtuya Kurd a Stockholmê bi navê Tirkiye û Rastiya Nû ya Kurd pirsa alternatîf û çareserî wê konferansek pêk were. Konferans di sê beşan wê pêk were. Mijar jî têkiliya navbera demokratîkbûna Tirkiyê, Mesela Kurd û tecrîta kategorîk û rejîma greva Îmraliyê gelek mijarên din wê werin vegotin. Di konferansê de akademîsyenên Kurd û biyanî hene wê nirxandinan bikin. Belê ji bo ku em hinekî zêdetir li ser vê konferansê girîngiya wê û naveroka wê û ji kengê ve amadekarî dest pê kirine em hinekî hem gotûbêj bikin hem bipirsin. Nivîskar û organîzatora rêvebirina konferansa li Zanîngeha Uppsala Aynur Leyla Araz bi me re ye. Heval Aynur dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, roj baş, ser çava xêrdar bîn. Spas dikim. Yê belkî hûn yek ji organîzatorên rêvebirina konferansê ne ji bo wê jî xebatekî gelek girîng li pêşiya we ye. Helbet telefon jî ji gelek aliya ve tê ji bo wê jî spas dikim hê ji niha ve ji bo ku we dema xwe ji me re veqetand. Ji bo guhdarên me hinekî zêdetir agahî bigirin. Naveroka wê zanibin em dixwazin hinekî çend pirsa ji we bikin bi taybetî heval Aynur ev konferans amadekariyê wê kengî dest pê kir li ser çi hûn gihan wê qenatekî ku li weke cihek weke zanîngeha Uppsala konferansekî wiha li dar bixin piçekî em behsa amadekariyê bikin wê kî beşdar bibin bi taybetî kîjan mijar henin hûn zêdetir dixwazin li ser kîjan mijaran bisekinin. Belê spasdar im di konferansa me yanê me di heftê meha deh de me dest pê kir û ji heftê meha deh hetanê roja îroyî jî dikarim bêjim yanê bi sedan mail, mesaj û berra jî telefon. Yanî Zanîngeha Uppsala em bêjin ew cihê ku em konferansa xwe têya çêdikin ewa yanî ne ku şagirt tê de tên perwerdekirinê ew tenê em bêjin royê pîroz tê de tên kirinê. Yanî wek eweka dîrokî ye yanî wekê malîvaniya konferans, semîner em bêjin aktîvîteyê dîrokî dike ê rûmetdayînê dike. Ji ber vê yekê jî bi rastî em va sê meh e em di xebata vê konferansê de ne. Ji ber ku em bêjin mesela NATOyê Tirkiyê û Swêd jî mixabin rewşa Swêd li ber çav e ji aliyê em bêjin Kurda ve. Boyê wê jî her çendî astengî û ew derketin pêşiya me jî lê me bi riya legal em bêjin bi riya em bêjin tedî me em dibin sîwana Enstîtuya Kurd a Stockholmê de çêdikin û di aliyê ewlekariyê de em bêjin gelek pirs û bersiv û astengî û vir de wê de. Mabesta me ya ku em di Unîversîta Uppsala de vê konferansa xwe li dar dixin jî me got yanî Unîversîta Uppsala di Swêd de unîversîta yekemîn e. Ji 1477 hetanî 1515 tenê dersê hiqûq û fîlosofî, teologî tê de hatiye wergirtin. Ber wê jî alimê gelekî mezin, însanê aktîvîstê ku ji bo mafê merivan yanî berxwedanên mezin kirine, di wira de perwerde girtine, şagirtiya wê unîversîtê ne. Yek ji wan jî Terry Kalmborê ye ku niha bi me re di tevê vê organîzê de ye. Sibê vekirina konferansê ez ê bi zimanê kurmancî û swêdî biaxivim. Terry jî ê bi îngilîzî yanî Terry ji bo mafê merivan, ji bo kurdan xebatê gelek mezin kiriye. Me sala derbasbûyî jî me xelata rûmetê dabû Terry. Ji ber wê jî me got yanî ev rojeva kurd a germ a ku em bêjin dewleta Swêd ji bo berjewendiyê xwe bi enyat li hemberî kurda her çiqas em bêjin Di aliyê hiqûqî de hiqûqa Swêd rê nade jî lê mixabin ji aliyê navdewletî de biryarê ku li hemberê Kurda girtine hetanî niha me şevê xwe, meşê xwe, em bêjin çalakiyê xwe me çiqas li deverê din kir jî em dixwazin di vira de mesajekî bidin dewleta Swêd em bêjin em Kurdê Swêd, em Kurdê Olof Palme nin. Binekoka me bi Olof Palme re li li Swêd ajro da her çiqasî navdewletî qirêj di aliyê di nav xwe de xwestin em bêjin kuştina Olof Palme bixin stiyê Kurda jî lê Olof Palme dostê Kurdayê mezin bû, hevalbendê Kurdayê mezin bû. Me xwest lewra jî di Unîversîta Uppsala de Em vê mesajê bidin ku em Kurd, ku em ne ku hûn kesî hûn bixwazin bi qirêjî piçûk ve me ji bo ku xwe hûn li xwe ber çavê Tirkiyê xweş bikin, me qurbanî bikin. Ber wê jî me xwest em vê vê konferansa xwe li Uppsala Unîversîte dar bixin û gelek şagirtê unîversîteyê beşa hiqûqê, beşa em bêjin medîsîn yanê dixtoriyê û beşa fîlosofiyê pir şagirt yanê gencê me yê li vira di nava xwe de grûpê şagirtê ku tine unîversîteyê grûp çêkirine û bi kelecaniyeke mezin li bendî vê vê konferansê ne. Naveroka konferansa me jî wekî we hêja bi xwe destnîşan kir ji aliyê gelek akademîsyen û hiqûqnas him yê biyanî nin him em yanî yê kurd in ji aliyê wan ve ev semînerana bi bi sê cuda panela tê daxistinê. Panela yekemîn ya duemîn tenê panelîstê biaxivin a sêemîn jî xwendevan û gelê ku em bêjin pirsê ku di serê wan de nin ê pirs û berpirsê xwe wergirênê. Belê. Eger ku hûn bikarin hin dalî teknîkî de jinik agahî bidin heval Aynur saet çend wê dest pê bikê heta saet çend wê berdewam bikê em ji bo ku bikarin bişopînin baştir. Belê saet yek dest pê dike lê ji bo em bêjin televîzyonê me yê zindî weşanê bikin. Belê. Ez û sê hev hevalê ku em di organîzasyonê de ne em saet 12 de li wir in. Televîzyonê me jî saet 12 de li wir in. Belê. Û ew ev ewlehiya unîversîtê jî ewana amade ne saet 12 de li wir in. Saet yekî de program dest pê dike heta saet pêncan e. Belê wisa. Û naveroka programa me jî em bêjin tecrîd tecrîda li ser Îmraliyê, tecrîda li ser kesên me yê Kurdên din ê bi sedan ku di di zîndanê Tirkiyê de bê guneh ji aliyê Alo. Belê kerem kin. Ji aliyê rejîmê ve û bi kêfîle hatine zîndankirin. Naverok li ser wê ye û dîsa jî siyaseta Kurd a li Bakur a ku ji aliyê rejîmê ve em bêjin tê binpêkirinê an jî tê tunekirinê. Naverok li ser wê ye dîsa. Belê. Dîsa naverok li ser slog binê ko bin. Dengê we diçê tê heval Aynur. Belê kerem kin. Heval Aynur dengim tê we? Heval Aynur? Dengê heval Aynur qut bû. Zor spas dikin ji bo tevilbûnê helbet gelek. Deng tê heval Aynur? Belê zor spas dikim ji bo tevilbûnê heval Aynur agahiyê ku di me re parve kir. Helbet em ji wekê Radyo Dengê Gel hewl bidin ku konferansa li Zanîngeha Uppsalê ya bajarê Uppsalê ya Swêdê ji nêz ve bişopînin. Dibêjim dem baş, niha ve quwet bê ji we re serkeftinê dixwazin. Tecrîd gava yekem a faşîzma şerxwaz û mirinparêz e. Em ji bo demokrasî, aştî û biratiyê li dijî tecrîdê li ber xwe bidin. Ji bo rawestandina faşîzmê Rêya tekane tekoşîna li dijî tecrîtê ye. Dê tecrîd têk biçe û jiyana azad bi ser bikeve. Belê Anna Bruno Campo San Piero jî dibêje Îtalya divê mafê starbûna Ocalan pêk bîne. Ber bi 25emîn salvegera komplo navnetewî ve li seranserê Ewropa xebat û çalakiyên di çarçoveya kampanya Ji Rêber Apo re Azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî dewam dikin. Aktîvîsta Îtalî Anna Bruno Campo Sampiero ya faaliyetên sendikal dimeşîne, Di nava xebatên Îtalyê de cih digire li ser mijarê nirxandin kir. Anna da zanîn gelek sedemên tecrîta giran a bi salan e didome heye ya herî esas jî NATO ye û wiha got, Tirkiye hevkarê NATO ye. Ne tenê di warê erdnîgarî de di warê îdeolojîk de jî wisa ye û nêzî Ewropayê ye. Li gel sedemên din Stenbol bi dengdayîna Parlamento Ewropa di sala 2010 de bû paytexta çandî ya Yekîtiya Ewropayê. Welatên Ewropa Weke welatên din yên Yekîtiya Ewropa bi vîze diçin Tirkiyeyê. Li gel vê gelek peymanên mezin biçûk hene. Ji ber vê ez dibêjim çima dengê Kurdan û Ocalan ji alî Ewropa ve nayê bihîstin? Sedemê wê jî ev tişt in. Ane bi bîr xist ku di çarçoveya komplo navnetewî de Îtalya yekê cotmeha 1999 an mafê starbûna siyasî dabû Abdullah Ocalan û got di esasa vê biryarê de Îtalya yekemîn welat e pêwîst e Li dijî tecrîd û şertên girtina Ocalan dengê xwe bilind bike. Mafê starbûna li Îtalyayê ya ji bo Rêber Apo ku hatiye erêkirin heye. Dema ev li ber çavan bê girtin, divê welatê min dengê xwe bilind bike. Divê Abdullah Ocalan demildest bê berdan. Ji bo van hemûyan divê em demildest bêdengiyê bişkînin. Ana destnîşan kir ku ji salên du hezarî heta niha rewşa Rojhilata Navîn xerab dibe û ji bo herêm bê bê Îtibar jî bihêrin li ser hev şer derdikevin. Lê hewcedarê bi dengên behsa aştî dikin heye. Armanca yek Dewletên Yekbûyî Amerîka ew e herêm bê îtibar bike, bike bin kontrola xwe, rîsk heye şer hîn berfireh bibe. Ane li ser xebatên li Îtalyayê jî ev tişt anî ziman. Me li Îtalyayê bi awayekî hemdem civîn pêk anîn. Ez li Mîlano dijîm. Sazbûnek ku sendîka, komele û şexsê tê de cih bigirin hat avakirin. Hewcedarî bi tevgereke mezin heye. Hewce bi berdana Abdullah Ocalan heye. Divê em zextê li hemû kesî bikin. Belê guhdarên hêja helbet yek ji rojevên sereke di vê demê de di van çend rojan de helbet operasyona ewlehî û mirovî Ya qonaxa sêyemîn ya li kampa Holê bû. Helbet bi vê ku operasyonê jî pêşî li belavbûna DAIŞ'ê hate girtin. Serçete hatin girtin û kuştin. Gelek şaneyên veşartî hatin girtin. Ji bo ku em hinekî behsa vê operasyonê, bandora wê û girîngiya wê bikin, niha jî berpirsa Kampa Holê yek ji hevserokên Kampa Holê Cîhan Henan bi me re ye. Heval Cîhan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş. Spas dikim heval Cîhan. Kar û xebatê we jî gelek zêde bi rastî te dema xweş me re veqetan spas dikin. Hinekî em dixwazî heval Cîhan em li ser vê bisekinin. Bi taybetî operasyona ku we li dar xist operasyon çiqas girîng bû. Dengê min tê we? Alo. Niha deng tê eva? Heval dengek din dibare tê. Niha deng tê? Erê deng tê. Belê. Min got heval Cihan eger ku hûn bikarin hinekî em li ser mijarê hevalê min dibêjin telefon ne amade heta ku telefon amade dibe em hinekî derbarê operasyonê de dixwazin em agahî bidin ku operasyonekî bi navê ewlehî û miroviyê li kampa Holê. Pêk hat bi taybetî di qonaxa siyemîn de berdewam kir. Di vê operasyonê de em dikarin bêjin ku serçeteyên ku hem dibûn sedema kuştin û em bêjin ku êrîşên li ser gel di gelek aliyê de hatin kuştin, gelek çete hatin girtin. Di heman demê de hêzên parastinê bi tevlibûna qasê û YPJ'ê dest danî ser gelek çek û cebilxaneyan di wî alî de pêşî li gelek êrîşan û belavbûna DAIŞ'ê hate girtin. Hevseroka Kampa Holê Cîhan Henan bi me re. Heval Cîhan dem baş. Niha dengê min tê te? Erê dem baş heval ji te re ji hemû guhdarê tê radyoyê were. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Heval Cîhan ez pirsa xwe dubare bikim bi taybetî me hinek agahî da ku li kampa Holê bi operasyonekê taybet pêk hat helbet hûn jî yek ji berpirsên kampa Holê ne. Em hinekî li ser bisekinin bi vê operasyonê re pêşî li xeteriyekê çawa hate girtin ev operasyona ku li Holê pêk hat çiqas girîng bû, bandorekê çawa kir û dengvedana wê çawa ye? Niha di di serî de hemû kes ku nas dike ku kampa Holê kampekî herî xeter e, kampekî ku malbatê DAIŞ tê de ne. Kamp ji xwe piştî 2019 kesê ku di Baxoz de piştî DAIŞ têk çû. Malbatê di DAIŞ derbazî vê kampê bûn. Piraniya kampê kesên ku malbata DAIŞ bûn. Niha di ku derbazbûna wan kampê de hejmarekî pir mezin bû destpêkê de. Yanî nêzî 70,000 kes bû. Dema ev derbazî vê kampê bûn piştî salekê derbazbûnê dest bi kuştinê kirin di kampê. Dest bi Tevgera xwe jin da wisa xort kirin ku ku ji bo DAIŞ jinî da çêbikin. Bi rastî di salê 2020, 21 heya 22 de gelek kuştî li kampê hebûn. Ji ber wê pêwîstî bi bi operasyona çêbû. Yanî ev operasyona sisî a ku ewlehî me çêkirî ev operasyona merhela sisiyê bû ji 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 hemla mirovî û ewlehî. Ama berî wê di operasyonê din hebûn. Bi rastî niha me ev operasyon çima pêwîst bû ji ji bo kampê ji ber ku xeteriyê li pêşiya gelek tişta bigirê. Niha piştî 2022 ew hemla ku me çêkiribû operasyona ku me çêkiribû yanî wek çar pênc mehê destpêkê ji ji sala 2023 wisa rewşa kampê hinekî hinekî baş bû tiştekî tune bû ama piştî wê tek da dest pê kirin yanî çikanî bêjê dest bi bi diziyê kirin dest bi pê kirin ku diçûn hemû saziyê ê navnetewî ê di kampê di milê mirovî de kar dikin diçûn tiştê wan dihatin dizîn yanî pir pir jinê ku ku gor wan nemeşîbana ew uqûbet kirin ew celb dikirin ew hemû pêlan wisa bû ama di dawî de xeteriya ku hatî de dîsa sîleh derket di kampê de fe pêwîstî çêbû ku ku hemlekî wisa çêbibe ku operasyonekî wisa çêbibe ji ber em em pêşê em em pêşiya ku ku pir tişta qut bikin yanî ji ber eger operasyon çênebe wê wê pir zehmet be ku tu kampê jî kontrol bikî ji ber vê va me a ku ku parastina kampê rastî yanî wisa wê wê kes em zehmetiya dibînin di di parastina kampê. Ji ber mesaheta kampê gelek mezin e, gelek fere ye. Wekî hêzê ewlekarî ê ku li kampê dibînin gelek zehmetî dibînin. Ji ber wê pêwîstî bi vê operasyonê hebû ke operasyon encama ku me ji operasyonê dixwast ew encam pêk hat. Belê. Peki heval Cihan, helbet hûn li ser kampê hakim in. Çiqas insan li vê kampê de henin û çiqas ji wana biyanîn in? Hûn dikarin di vî alî de jî der agahî bidin me? Niha bi giştî nêzî 45,000 kes li kampê heye. Ji ber di salê çûyî de gelek kes vegeriyan. Hinek dewlet ê ku kesê xwe dixwestin, xelkê xwe dixwestin me vegerandin. Taybet Iraqî di 2023 pir hewl dan ku hinek xelkê xwe bibin. Di 2023 gelek Iraqî vegerîn dewletê xwe. Yanî bi hejmar Ji Sûrî ne û Iraqî ne û beşek jî taybet biyanî ne. Ew beş nêzî 6600 jin û zarok tê de biyanî. Iraqî jî nêzî 20,000 kes e. Sûrî jî Sûriyê got kampê de jî hene hemû ê milê rejîmê ne. Ew jî nêzî 16,000 kes hene. Bi giştî nêzî 45,000 kes li cem el kampê heye. Yanî ê ku xelkê ku bixwaze dewlete ku bixwaze xelkê xwe bigire Em vedigerînin. Di 2023 de gelek ecnebî me vegerandin. Xelkê Tirkistan me vegerandin, Qereqistan me vegerandin, zarokên Rûsî hebûn me vegerandin. Piranî wek min ji te gotî ê Iraqî jî me vegerandin. Nêzî 4500 kesê Iraqî jî hebû me me vegerand. Hema hejmara pir hîn mayî ye yanî. Û gelek ji vê xelkê ku aniha di kampê de jî mayî naxwaze vegere. Ji ber rewşa wan Emnî li gel dewletê wan li gel bajarê wan nawîrin vegerin. Ji ber ew metlûb in li gel bajarê xwe. Belê. Peki ji vê şûn de ji bo em bêjin ku ev xeteriya kampa holê em bêjin ku sifik bibe ji holê rakê çi hewldanên we hene? Niha bi rastî wê helê her xeterî hebe yanî wek min ji te re gotî ji ber kontrola parastinê ku tu bikê tu nikanî bikê kampekê ku rojê hezar kes derbas dibe xelkê ku hîn bi kar dike ê ku malin e ê ku bi saziyên mirovî re kar dikin ê ku derbasî vê kampê dibin gelek erebe jî di rojê derbas dibin. Wek ku îmkaniyetê me yê ê ku em pê kontrolê jî bikin nînin yanî. Divê ji wisa îmkaniyetê me pir pêşketî li cem me hebin em pê teftîşa xwe bikin gel me nîne. Ê helbet xeteriya dibê ama gelek tiştê ku em kanin em dikin ji bo parastina parastina vê vê xelkê hundir û ê ku tên kar jî dikin. Nema destek ji derva heye. Yanî heya ku ev destek ji derva ji vê Ji vê xelayana re, ji vê hişmendiyê di şifî ê DAIŞ di hundir de û desteka xwe ji derva digirin wê helbet xeterî her hebe yanî. Ji ber ew ew gelek îmkaniyetê xwe dema xwe ji derva digirin û xeterê li ser kesê ê ku hundir jî çêdikin ê ku kar dikin jî çêdikin. Yanî em em hewl didin ku em kanibin parastina xwe xurt bikin di di milê parastina kampê. Ama gerek her kes jî bi erka xwe re bê ji ber ev ne tenê erka rêveberiya xweser e yanî erka Tehaluf Duwelî ye, erka Umam Mutehîdê ye ku kanibin hinekî pêşketina vê xelkê zihniyeta van were guhatin, kanibin hinekî ji ji karê xwe hîn hew jî hew jî pêşxin. Yanî em em di dawî de em wek rêveberiya xweser yanî em bi tenê nikarin tişt bikin. Divê ku hemû kesê ku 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 berpirsiyar bi eka xwe re bin. Belê. Zor spas dikim heval Cîhan ji bo beşdarbûna ve û di heman demê de we demê xwe ji me re veqetand. Dibêjim dem baş serkeftinê dixwazim. Xweşalî Dem baş. Dem baş. Ji bo jiyaneke azad û wekhev. Ji bo paşerojeke birûmet. Ji Ocalan re azadî. Belê guhdarên hêja Helbet em ê niha jî behsa girîngiya tiba xwezayî bikin. Îsal 15 Çile li Şehba Navenda Tibê ya Fîzîkî û Perwerdeyî ya Şahmeran ji aliyê Kongra Star a Efrîn û Şehba ya Bakur Rojhilatê Sûrî ve hate vekirin. Navend li kêleka tedawiyê fîzîkî Ji nabatên bi şîfa û rûnên xwezayî dermanan çêdike. Jinên Efrîniyên di warê dermanên xwezayî de pispor alîkarî didin endamên navendê. Zanabûna xwe bi wan re parve dikin. Di vê xebatê de komînên jinan rolekî girîng dilîzin. Bi tiba xwezayî jin hewl didin pêşî li nexweşiyên obezîte bigire, rêjeya sezeryanê kêm bikin. Ji nexweşên astim, hemoroîd, dîskê re jî bibin derman. Li navendê bernameyekî taybet jî ji bo xwarinê heye û ji bo kesên qelew û dixwazin bi tendurist bin, xwarinên bi rêk û pêk û bi sihet tê amadekirin. Lê kêleka van navend alîkariyê derûnî jî. Bi jinan re dikin û nexwasim ji bo jinên ducanî. Niha jî em ê berê xwe bidin bi taybetî Şehbayê berdevka Navenda Şahmeran li herêma Efrîn Şehba Gunay Îbrahîm bi me re. Heval Gunay dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş spas destpêkê em jî spasiyê vê radyo Dengê Gel dikin. Ji bo xwest îro dengê gelê Kurd, dengê Dilbirîn, dengê gelê koçber li herêma Efrîn Şehba û berxwedaniyê dike. Lê ema em bi hêvî ne hemî dengê me bi hemî cîhanê gîne. Ez spas dikim ku dema xwe ji me re veqetand, helbet xwe gihandine Şehba bi rastî kelecanekî mezin e. Her bî her bî spas dikim. Heval Gunay û ez pirsê xwe bikim bi destûra te. Bi taybetî navenda Şahmeran li çima li cihek weke Şeba hate vekirin ji Bakur Rojhilatê Sûriye helbet. Ez dixwazim hinekî behsa wê bikin. Bi rastî destpêkê ji bo manê avakirina navenda Şahmaran ê destpêkê me bi semînera berdewam kir li hundir Şehba nahiye nahiye. Ji bo demê me dî gelê Kurd gelê hatî koçberkirin li herêma Şehba dûr pêçkirin heye. Ji bo Hîsar min qîbel ê nîzam Hîsar jî heye li milekê jî derdor Topbaranê xwe 24 saeta tê kirin lê ema vî rengî me got em kêlekê hemî vî gelî biskinin ji bo manê tedawî be. Tedê 5000 sal Dermanê kîmya salî bi xwe medê kîmawî têdî tesîra vî gelî kirî. Daxt nefsî tesîra vî gelî kirî. Ji bo manê parastinê xwe bike. Hemî nexweşi gî ber fere bûye di nav vî milet di nav vî miletî de gî bela bûye. Lê ema li milekî me xwest em vî miletî em vegerînin dîrokê xwe. Bi çi rengî va navenda hat avakirin li herêma Şehba? Bi xwe navend li Helebê jî heye, li hemî der hatî avakirin lê ema destpêkê di vê nuqteyê esas de hem. Belê. Heval Gunay dengê min tê te? Belê şehba pirsgirêka înternetê û elektrîkê gelek zêde ji bo wê jî tê fêhmkirin. Heval Gunay niha dengê min tê? Eywa. E belê. Kerem kin. Cana tê û diçê ji ber ku muşkile heye li şehba ne înternet heye ne kehrebe heye em hene ji guhdarê xwe re bibêjin pirsgirêkên wiha tê jiyîn. Belê kerem ke. Bi rastî bi taybet va navenda hat avakirin di hundir Şehbayê ji bo manê em vegerin çandê xwe, em vê çandê berfera bikin. Ji bo manê dedî destldarî hemî tişt ji destî jin hat avakirin, ji destî jin hat birin. Demê destpêkê ji Mezopotamyê dest pê bû. Çand hat berferekirin. Demê destpêkê Bakurê Kurdistanê çanda arî hebî. Dew 2000 sal heva dest bi Îleh el Muqedesê bî çanda Semî hat kirin. 900 sal qebl el mîlad bî bi xwe re'y û tirhal bî. Çanda Til Helef hebî 6000 qebl el mîlad bî heva roj ava de hat berferekirin. Çanda El Ebîd hebî sulta û resmalî hebî Nemrûd, Fer'on hebî hat çi bî ji bo manê îlgakirinê jin, jin bindest be ji destî jin hat girtin ama ji bo manê em vegerin çandê xwe tuba xwezayî kelekê vî gelî vî civakî biskinin me Belê. Heval Günay. Dîsa deng qut bi Heval Günay dengê min tê te? Belê. Bes çişkî teqtîş heye deng deretê. Belê belê. Belê min got guhdar dikin Heval Günay. Ji bo demê me viderê navan jî hatiye avakirin di hundir herêma Şehba ji bo manê em parastinê vî gelî bikin lê viderê tedî dorpêçkirin heye derdorê me em ê hişînayî biçînin em ê em ê Em ê çandinî jî biçinin, em ê li gorî gende jî tiştan em ê rokin berfere bikin, em ê rokin li viderê lê ema li milikî jî em ê toba xwezayî, derman çêkirin, em ê berfere bikin, em ê biçînin navenda. Navenda Helebê. Me rast fêm kir. Çikî deng dare tê. Belê deng tê diçê ji ber ku ev li Şehba pirsgirêk e. Belê min got hûn hûn ê tiştê ku we hilberand hûn ê rêkin navenda Helebê ne wisa? Min rast fêm kir. Eywa bi xwe eywa esas lano hemî der gî girêdayî vi derê ji bo manê tu bo xwezayî. Nika em bên hîsarek heye bê netê Helebê bi derê ema em nikanin tiştî biwesînin di hundir Şehbayê kin em ê bi xwe pê rabin. Nika wextê giya ye tê çandin çinî di nav çola de heye em ê herin gî tu bikin em ê gî ji bo manê em bibin hundir navendê û dermana jê çêkin hazir bikin lê ema em ê berfere Li navendê me hene, li Helebê heye, Tirbê Spî hey, Qamişlê, Hesekê, Kobanê ê jî were avakirin ji bo manê em tedawî berfere bikin. Belê. Peki heval Günay ez hinekê vê jî bipirsim bi taybet helbet Bakur Rojhilatê Sûrî em behsa xaka Mezopotamya dikin jin gelek serwext in lê belê Bi taybetî milê Efrînê daliyê dermanên xwezayî, daliyê der naskirina giya, nebatan de serwext in. Pekî jinên wisa pispor, temen mezin, serwext di vî alî de dibin arîkar bi we re? Erê. Zetî hundir navendê firoê gênde hene berî Belê. ê destpêkê em xas ji bo manê perwerde. Perwerde ji bo manê tenduristî, tiba Belê. eşeb ji bo manê wer naskirin, fêdê Eklîlê cebel çi ye, kergeskê çi ye, kizbere çi ye, bextenîzê çi ye. Hemî tişt heye ji bo manê ortoporostinê xwe bike. Li milekî jî cema mualicê fîziyê heye. Qismek îko heye, qismek ê sporê heye. Ê sporê jî ji bo manê kesî hamîle derbas mehê xwe dibe, sporê bibe ji bo manê wîladê tabiî. Tedî destpêkê ceme pîrke hebûn ji bo Belê, manê rast e. wîladê ê xwezayî. Qabîle çêbê îyadet hat berferekirin, emeliyet qeyserî hat berferekirin, destî destldarî, emeliyet tecmîlî hat berferekirin, lê ema li milekê jî me xwest em vî tiştî berfere bikin ê tiba xwezayî Bakur Rojhilat û Sûriyê ji bo hemî va tişta wer qut kirin em vegerin çandê xwe, dîrokê xwe. Va tişta hemîgî tesîra laşê jin dike. Ema li milekê jî xurfê ê mesajî heye, ema mesaj bi ziyot tebîî cem e. Makîneyeke nixas heye, hebil berekê heye, bizûril ketan heye, kunce heye, em ziyot xas derdixin ji bo manê tedawî mesaj. Mesaj jî ji bo hew jî beşikî ji bo manê dexit nefsî tekebis feqerat heye, meneqîr heye, dîsk heye. Em vê re alîkar dibin. Hew jî ji bo manê ji dermana dûr keve parastinê xwe bi mesaj dike û milekê jî em eşeb em çêdikin derman xwezayî bi giya tê çêkirin bedel dermanî kîmawî li gorî kende bi tuba xwezayî xwe fêr dike, mualece dike, tedawî dike û pir berfere bûye. Li milekî zetî destpêkê ji bo manê avakirina navenda şahmaran destpêkê nexweşi pir berfere bûye. Emeliyet qeyseriyê pir bûye. Dixit nefsî pir bûye. Ji bo manê vê hîsarê tê kirin ji qibel nîzam, ji milekî xelal esar, tehdîtet, El-Qasif El-Yewmî, ser herêma Efrîn-Şehba. Yanî her tişta jî tesîrekî na giran hat kirin li fîzîkiya li laşê jin tê kirin li hemî herêma Şehba û li bakur rojhilata Sûriyê. Dermanî tê belavkirin El-Musana li îhtîwayê ele madê kîmawî. Hebey salê berfere bûye. Em bên hormonet biyot bilestîkiyê xwarin. Xwarinê, xudrawat û çandinê gênde hirmon, riş hirmonî ne hev jî tesîrete laşê ê mirov dike. Fiqir dem pir bûye. Ema li vi derê jî nexweşî seretan di hundir di hundir Bakur Rojhilata Sûriyê hundir herêma Şeba pir bûye. Seretanê sedî, seretanê rehm. Bi xwe kêmbîna nazarê jî hatî çêkirin. Xerif el mubeker jî pir berfere bûye. Halet rebû zêde bûye. Nexweşiyê kîle, esab kolon, neqs el kilis, ziyadet el iltihab el ğudruf, bawasîr, inqîta el temis el mubeker. Nika bi hêvî zarok in, ciwan in, dewrê gendiya tune ne. Ji bo manê çi hev jî dûrikî fîzîkî ye. Em bê mua yanê dexit nefsî ye hev tişta. Tedî dûr pêşkirina derdorê me em di hîsarê de ne. Belê bir de Yanê şer bi jî hêvî heye. ne hev tişt. Şer jî heye val Günay em vê jî Erê hev bibêjin ew tiştî hev bandorê tişt. kîmyasalê hemû dibe sedemê nexweşiyan. Erê ji bo manê vê me xwest va navenda wer avakirin. Wer avakirin Ji bo manê em parastinê xwe bikin. Demê bo hîsara tê kirin lê ema em bi hacetî dermên nabin. Em parastinê xwe bi xwe dikin. Bi hijmarê em giya em kom dikin û em nexweşiya pê tedawî jî dikin. Ji bo manê em bi hacetê tiştî nebin. Ji bo manê wê me xwest em kêlekê hemî gelê Kurd em biskinin. Gelî hatî koçberkirin li herêma Efrîn Şaba li hemî. Bakur Rojhilata Sûriyê em hemî kêlekê vî gelî jî em sikinîne ji bo em vegerin ser çandê xwe. Belê zor spas dikim heval Günay İbrahim te dema xwe ji me re veqetand te behsa kar û xebata kir mijarê ku we behsê kir gelek girîng bûn ji niha ve serkeftinê dixwazin quwet bê ji we re. Spas. Belê nûçeya me ya dawî jî em behsa berxwedana serdemê bikin. Hacer Silêman dibêje, Dijmin ji hestiyên şehîdê me ditirsin. Endama Komîteya Lihevkirinê ya Meclîsa Navçeya Ehdesê Hacer Silêman behsa rojên berxwedana serdemê kir. Hacer Silêman dayika Şehîd Egîd û Şehîd Zîlan e got, Dema şer derket li kêleka min şehadet çêbûn. Şer giran bû, me 58 rojan berxwedanekî dîrokî kir, zêde şehîd zêde bûn. Rojane panzdeh heta bi 40 şehîd çêdibûn. Rojekê me şehîd îlan dikir, roja din jî bi merasîmekê me wan vedişart. Ji bo şehîdan ragihînin em diçûn gundan û me malbat ziyaret dikir. Ji ber êrîşên dijwarên dewleta Tirk em gelek caran di riyan de li çûlan diman. Piştî êrîş kêm dibûn em diçûn Efrînê. Hacer Silêman da zanîn di vî şerê giran de keça wê Şehîd Zîlan jî hebû wiha got, Rojekê hevalan got em îro li mala te ne, min nezanîbû keça min Zîlan şehîd bûye. 13 Adarê bû û şer jî di navbera Efrînê de dihate kirin. Şerê hebûn û nebûnê bû. Di vî şerî de min cenazeyê birayê xwe jî kefen kir û veşart, hevalekê min jî Cenazeyê birayê xwe ku deh salan nedîtibû kire tabûtê û veşart. Hevalekê me endama YPB jî bû û cenazeyê xalê xwe di erebê de anî û me bi hev re veşart. Belê Hacer Silêman herî dawî got, Dijmin ji goristanê şehîdê me ditirsin. Dewleta Tirk goristanên şehîdan xira kirin û li şûna wan bazarên lawiran dan çêkirin. Ew ne mirov in û ne misilman in. Efrîn. Efrînî gelê Kurd wê heta dawî li pey doz û xwînê zarokê xwe bin, welat û azadiyê xwe bistînin û em ê bi serbilindî vegerin Efrînê. Belê bi vî awayê em hatin dawiya aktuela vê heftê heta.